Erê rabe rabe çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lêlê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal, silav û rêz ez Aliye Mihemed Were me û di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Guhdarên delal mêvanê me yê vê xelekê ji bernameya Bîranînên Gustîlê, bavê Sîlîn û diya Sîlîn. Destpêkê de em xêrhatina we dikin. Ser çavayên hatin ehle sehla. Ehle sehla ser çavan hatine. Dîsa em xêrhatina we dikin û spas. Destpêkê de bavê Sîlîn dikarê xwe ji me re bidê naskirin ji kerema. Cewad Mihemed ji Dêrkê me, ez qesab im, emrê min 35 sal e, bavê keçekî me û Xwedê wê ji te re bihêle. Diya Sîlîn ji kerema te dikarê xwe ji me re bidê naskirin. Ez Rojîn Ehmed im, ez ji ehla Hesekê me, emrê min 27 sal e, ez ca keçekê me jî. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Bûkê derave xemlê girêda Rokê xweyî nas renga tu pêda. Bûkê derave xemlê girêda Rokê xweyî nas renga tu pêda. Save hêjaye çava li rêda Xortik delale sazê dilê da Xortik delale sazê dilê da. Bavê Sîlîn, destpêka çîroka te û diya Sîlîn çawa bû? We çawa hevdu nas kir? Dê marîfet çi bî bi terîqa eno camêrna eno me hevdu dît em civatkî rûniştin û keyfa me ji hevdu re teqrîben cara ewil hat û bi terîqa wa camêra min reqem anî an miya xwe jî dayê de û em hevdu re ştexilîn bi emrekî dirêj teqrîben pênc sal em hevdu re ştexilîn. Erê meşakil ser muhore diborîn û meşakilê ehle û meşakilê ehlê wê û yanî û talîk em yanî gihan hicêkirineka nema nema mecal tê de nema. Ez fetrekî çûm Kurdistanê jî min nema min edar nekir min got ez ê vegerim yanî. Ya ez ê wê ji xwe re bînim ya ez nema yanî. Rabê ez min vegeram min çû xwest û bes qiseteke dirêj çî bî yanî teqrîben pênc sala ket mesele tê de. Yanî çîroka we pênc sala berdewam bû. Pênc sala berdewam bî. Meşakil hebîn teb'an ino vê digo em xazgîniyê me tên û her mot fişkiland û her ino dîv dirêj dibî û talîga mesele tê ino nema nema çare ma yanî. Nexwe belkî ba deh dozdeh sal. Ew zirûfê dinyayê jî bî heta mesa mo xwe dikewirînê û mo dizewicê û yanî ma weqt jê re divê. Û talîkê bî nesîb û me te di salê me çî bû keçkeka me jî çî bû elhemdullah mebsût in tê de û zewaca xwe de û yanî hicêkirina me çû serî yanî taze bî yanî em tê de ne poşman in. Zewaca we bi hicêkirin bû? Bi hicêkirin bû teqrîben heta niha jî hicêkirin dimîne bes tefa mane pîşeyê mo hingî hevdu re diştexilê. Mo diarifê ser teb'ê hevdu ser yanî kê mo hiş çi dikê mo hiş çi nake ew hiş çi dikê hiş çi nake welê yanî û mo çiqa ew bê mo bêtir ji hevdu fêm dikê û divê her du alî jî biçikî waî bîn hebê ware yanî. Tu dibêje pêwîst e hicêkirin hebê berî zewacê? Bi xwedê mişkile her yekî û zirofî dimînê hicêkirin hebê ser ser hicêkirinê jî dimînê hicêkirin hebê û mo taze ji hevdu fêm bikê çêtir e mo welê bîne elem mo nezanê keçik hiş çi dikê mo xwe ew bizanê mo hiş çi dikê ferqa wê heye yanî di hicêkirinê de. Telefona hevdu re gelkî diştexilîn teqrîben yî şekil yewmî bî û her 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 di sê roja te dît ehlê wê dext lê kirin û çima tu diştexilî û çima eno wextê hiş te kirbayî tu ji xwe re birbayî û ev qa wext te tu dixwî û xweha wê ew tehdarî hebî û dîsa me hiş hevdu kir û her wê ne bi ya kesî kir ne min bi ya kesî kir û her eno me tewiland û me hevdu re diştexilîn û me guhê xwe nedida kesî û her mişkile me piç û piç û hel jî dikirin û her me me behdele jî dixwarin û her eno ev çi ye û çima welê û çima telîfonat û çima ev mişkile û weqt me re gelek xwar. Yanî ehlê wê pê zanîbûn Ehlê wê, bi çîroka we. Ehlê wê xwayê wa pê dizanî. Vê tariyê ciyayê jî pê hesab ez bavê baş bî pê nedihesab. Pê hesaba mişkile hê meztir bî va. Ciya wê xwayê wa pê dizanî. Çawa milî. Dihejîne zalimê Çawa dilê me dihelîne li minê Çawa milê xwe dihejîne zalimê Çawa dilê me dihelîne li minê Qîzê me ne golo Qîzê ma hino hino Keçkê Kurda xweşkîn tune bi ecêba wilo. Wilo. Diya Sîlîn, destpêka çîroka we çi hestê te bûn, te çawa ew dît? Ewil ewel der me hevdû dît, me li munasebakê hevdû dît, me ji hevdû hez kirin. Em pênc sala bi hevdûr man. Teban ji ev pênc salê hanê gelekî meşakil çêdibîn, xîlafat neqeba me çêbî bes teban me dihilandin. Ewila wê yanî meşakilê gelek hebîn, ehlê muarz bûn ser vî tiştê hanê inu telîfonat neqeba me dihebana wele tiştê welê. Rabî inu min ji ser hemiya veşart inu ez wî ji hevdû hez dikin. Hişt xwahek min tenê pê bihisi. Ino ez wê şev dû hez dikin û ca teb'an si'ûbetê heye ino meselen mal mal giş pê nizanib yek tenê pê dizanibin û telefona ji mir lêxi wela mir biştexilê û teb'an em ne cem hevdû bûn em dûrî hevdû bûn em telefona tenê bi hevdû rişalîn yanî her pênc şeş meha derbekê me hevdû dît ya salekê bî me gelekî hevdû nedît Xwedê me gelekî ji hevdû hez dikir. Xwedê hezkirina we zêde bike. Xwedê we şeve bihêlê. Ser çongar li xwe kirî zalimê Ser govendê digerîne xanimê Ser çongar li xwe kirî zalimê Ser govendê digerîne li minê Qîzê me ne golo Qîzê ma hino hino Devlêv li bakirî em ê ji bîr bikin çilo. Wilo. Mala bavê te de kî yê gelekî piskirêk ji wer çêkirin? Kesek pê nehesiya. Le'nû ew belkî nû ne ji nefsa mentiqê bî û me gelkî hevdû nedît inû bes telîfonat bîn. Ji ber wilo inû kesek pê nehesiya inû me ji hevdû hez dikir. Enê hê wextê em zewicîn jî keskî pê nizanîbû inû em pê sala bi hevdû man û me ji hevdû hez kiriye. Bavê Sîlîn piştî we hiş hevdû kir û te çû ew xwest. Çi bi te re çêbû, çi piskirêk ketin pîşa te de? Piskirêkê welê zêde nebîne no me cê de bi terîqa ehlê xwe em hevdû re ştexilîn. No me got mecalî nib din me em ê werin. Camê re jî got hele wesehla ser çavayîn werin. Ewa jî sual kir teban no em kî aîle ne û ji kî malê ne û ji kwî dê ne. Me ev cewab dan û vica got xwe bêlin em jî em ê pirsa we bikin. Şuxlê heftîkî 20 rojekî teqrîben tawilî heta pirs kirin. Çiko mentiqe dûrê mentiqê bî û hinik nas kirin heta sual kirin. Piştî wê 20 rojekî teqrîb 25 rojekî cewab da me got were ehle wesehla. Em aîle tev dem çûn wê derê. Me tearuf çêkir em taze erfê ser hev do me şîraniya xwe xwar û nefsê rojê de me meher jî kir. Koçere koçere desmal sore pêşmal sere Pisma me ve kedrê dele serde bû ceng û şere Pisma me ve kedrê dele serde bû ceng û şere. Medet medet medet. Bavê Sêlîm, şîraniya te hebû? Xwedî şîraniyê nû new şîraniya li mezin nebî çiko rê gelkî dûr bî. Em di rê de teqrîben sê saet sê saet û hinekê man rê de heta tirbêl giha wê derê. Yanî me bawer nedikir min û xwe bawer nedikir kengî em bigihin wê derê yanî ji keyfa. Piştî em gihan wê derê em şixulê du saet sê saeta man wê dê me şîraniya xwe û me mehr jî kir û me xwe xilas kir teqrîben. Teqrîben aîle hemî bi yek tearuf taze çî bîne beqa me de û keyfa wa ji me re hat ya me jî ji wa re hat û elhemdulillah xêr û silametî derbas bî. Ya Sîlîn roja şîraniya te te çawa qedan te çawa bûran? Roja şîraniya min taban ewlayê wextê bi ehlê min riştexilîn ehlê min yanî gotin ino ev cîhanê gelkî dûr e kamê çilo te bidin wê de piçikek muarada hebî. Rabî bavê min got goxtê ino bi dilê wê bi ew bixwaze go em ê bidin. Goxtê ne bi dilê bi em nadin li eno bavê min piçikekî muarada cem hebî ino cê dûr bû nedixwest ez herêmê. Wextê cam ji min re gote min gote ez muwafiq im kêfa min jêr tê ev ino em bi hevdû re ne. Rabî bavê min got xem nake. Rabî suala eyleta wa kirin. Derke sual vê de kirin gotin eyleta gelkî taze û baş in. Wafiqandin û piştre hatin wextê roja xitbê. Taban mero gelkî mutewettir e û mero tirs e û mero ino xelkê nih bibîne. Taban em ehlî wî nedîtibûn ebeden ino ewel derbe ez ehlî wî dibînim ez gelkî mutewettir bîm. Û şêraniya me tune bî bes welê eylet tenê bî ne mezin bî. Û hatin hatin cem me û şêranî me kir û xelas. Sibehê zûka min re bî teb'an ez gelkî mebsût bîm û ez mutewettir bîm û mebsût bîm jî. Hevalê min jî hatin cem min mesela mirov xwe biedilîn û xwe kar bike xwe bizebitîn û cahiz bike ji ber vê roja hanê. Hevalê min gişt dora min bîn ez evê ji wa hez dikim ehlê min jî gişt dora min bîn û em gelkî mebsût in bi wê roja hanê. Ino ez wî giyan hevdû ev qas sal em bende hevdû bin axir şê em giyan hevdû gelkî mebsût bîn. Kezî zer kezî şekir Kuştum qet rehm nekir Tahma lêvê te xweşir Xweştir e şîr û şekir. Kezî zerê newaye Mal bexçi ter nemaye Rûyê tenî wek şima Şanek li ser xuyaye. Kezî zer min çi tekir. Belê bavê Sîlîn dema diya Sîlîn destgirtiya te çi mewqifek cîwaz bi te re çêbû ku heta weke vî demî we her du ka ji bîr nekirî? Xwedê mewqifê welê ew me re çênebîn ino teqrîben esnayê şîranî de me carkê tenê hevdo dît. Mewqifê xweş ino em hevdo re derdiket mesela wê carê jî em hevdo re bista bîn ewil car e ino pêş alemê hemî ve ino ve mesela niya min e û ez pê re derdikem pîşa niha me hevdo dîtiba jî dizîkê me hevdo dît. Di vê dereka ino kafeterya ba kesî em nedîtiban an ew ba an. Yani ewil car bin û xwe Hesan û tiştek ya miho ve miho re kes nika bêje mo ev çi û te herî kwî dî û tê werî kwî dî. Tişta xweş ev bî yanî heta niha mesil bîra miho e. Mo nika ji bîr kê. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey birakê min î zave. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê. û rast. Govendel dünya malay, way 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 kî zabe. Govendel dünya mala, way birakê min î zabe. Şox û şêrînê ciwan, dîlan bi wan xemelî, çavan didêne xortan, li vî milî û wî milî. Govendel dünya malay, way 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 kî zabe. Govendel dünya mala, way birakê min î zabe. Şox û şêrînê ciwan, dîlan bi wan xemelî, çavan didêne xortan, li vî milî û wî milî. Govendel dünya malay, way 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 kî zabe. Govendel dünya mala, way birakê min î zabe. Taban ewila wê me dizî hevdû didîte mişkile gelekî mer çêdibû en ez tirsiya min û hinek me bibînin wele mişkile me ror çêbibin. Piştî em xetibîn ez dihesîm ino ez mirtahtir im ez derdiketim ez pêşiya ehlê xwe hemî derdiketim ez mirtah bûm ino nefsiyen jî hingî wextê em hevdûr derdiketin taban derbekê tenê me hevdû dît şerê mesafe dûr bî şêranî û dawetê de me derbekê tenê hevdû dîte ew cara hanê jî em derketin sibeh em derketin heta êvara yanî em hevdû re bin em gelkî mirtah bîn. Em diçûn cê wextê hingî me ji hevdû hez dikir em diçûn wê de eno em zanin vam li vê de mirtah in em derdiketin cê am em derdiketin welê em gelkî mirtah bîn ji ewila wê. Derbekê em hevdûr derketin em çûn mala merivek me me got me her welê ziyara jî û em bi hevdûr derkevin mişwarekê. Babî bavê me ştexilî got ewda nexweş e çima heta niha hûn wê de manê. Ez gelkî tirsiyam min ji Cewadir got me şemê zûka her malê yanî mewqifek gelkî eno ez tê tirsiyam me welê eno xweşbûnayê eno wextê meriv bitir yanî hîn ew ez hesiyam eno hîn ew tirsa wextê me ji hevdû hez dikir û mirhebî. Bavê Sîlîn, piştî şîraniyê dawet heye, daweta we hebû? Xwedî dawet ala esas em ê daweta xwe bikin yanî piştî wextê em çûyîn şîraniyê me hingî nextê wa jî dawa û me mehr kir em xwe xilas kir. Piştî teqrîben heyva Remezanê hat. Me got bila heyva me xilas bê em ê piştî eydê em ê bikin dawet. Subhanallah me kertê xwe gerandin û em çûn Qamişlo carkî dua mexradê xwe kirîn yanî pîşa kerta em çûn mexradê xwe kirîn me caz kir û vir jî me xwe caz kir û min kert birin ez çûm got ez ê bidim mirovê xwe yê Qamişlo Tirbispiya û ez ê wê jî bibînim û xiradê xwe hinek dî hene ez ê bînim û werim. Subhanallah em gihan Qamişlo ez giham cem mala mirovê wê min dî telefon ji min re hat. Min got xêr e got wela ve cîrana me mir kertê xwe xwe re vegerîne wer. Min got vir de wir de ma ne wela me kert dane û em hênce dikir min got min daye Tirbispiyê min daye Mebedê ez ê çawa hemiya bînim. Got em ê telefonê hemiya re bikin kertê xwe bîne were dawat nîne. Rabî bi dilekî şikestî yanî nexweş e wele ev qa ema mane ser emelekî. Rabî gotin min vegere û ez vegeram hatim kertê xwe anîn û dilekî şikestî ez hatim malê ez hatim malê min got ev çi ye ma ma cîrana me mir piştî zbueka dî dehrojka dî mane nîka eydê çêbê û em dikarin biejlînin gola heta piştî xilas bê em ê lê fekin. Camêra hatin cem me got daweta xwe bikin bikin me jî got la min nema piştî eno weda nexweş bim daweta xwe nakin. Piştî ezawa sê çar rojekî eno dîsa me xwe hazir kir me kertê xwe dîsa eno em yê matbaeyê re ştexilî me got kertê me kertê nîş me re çêke got xem nake. Bî êvara wê û meşakil mentiqê de çîbîn û kuştî hatin û birîndar çîbîn rabî em pê re ştexil me got xeyo kertê me bisekine got xwedê va min tebaandiye me got xeyo te tebaandiye ne mişkil e bila li cem te bin heta me hatin cem te. Û piştî meşakil her dîv dirêj bî û şer çîbî û mentiqa nexweş bî me got wela welê na nema dizabitê yani em ê nîviya meşakil îhtîmala bê şixulê sal û sal nema hel dibê. Em rabî camêra re ştexilê me got xeya em ê û keçikê welê bin pê. Bêje dahatin bêje. Wa ji go xeyo mişkile cem me îne hûn çawa mirtahin bila weke we bê. Em rabên dîsa mitefiqin ino em ê bînin. Wê re îda haciya hat. Me got piştî îdê em ê pîşa îdê bînin. Me nema sebir nema tê de. Me got her meşakil tîne nexweş bo niza ey lehza çi çêbê. Hesekê jî wed'e kerkibî û rê dûr e me got xwedê belkî em ê bînin çêtir e yanî rê nebeqa me de qut bê ew bê ne lazim e. Abê em mitefiqin me got em ê bînin pîşa îdê. Gotin ala bila mînê piştî îdê. Rastî vê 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 nîqaşanê de ez qeherî me got yanî çima hûn me meselê dîv dirêj dikin û ez jî xelas ez ê niha bim. Ya min e ez ê eleqê we jî ne got na wala babê got xeyo bihêle piştî îdê. Me got ya ba piştî îdê em ser vê tiştê em mişkilekî çênakin. Û rabî ma piştî îdê û piştî îdê fetrekî me anî em hatin malê. Me îhtîfalek malê de çêkir. Wê jî xwe cihaz kir fîstan xwe kiribin bijî xwe cihaz kiribin ji dawatê re. Û me rabî hefleka di malê de em û xwe xwe bîn. Şoxlê misecelê şoxlê saetekî welê û mêva mirovê me hatin. Firavînek jî me dawa. Şoxlê saet û nîvê me sewirand û dawata me bî ew. Bûkanîm lez û bez me bûkanîm lez û bez Bûkanîm lez û bez û sivka malê dîsa ez Bûkanîm lez û bez me bûkanîm lez û bez û sivka malê dîsa ez Qaşo sê bûkê min e qaşo sê bûkê min e bûnê şû derd û merez. Kî tenûrê pêxînê Tenûrê pêxînê kî qirşika divînê Kî tenûrê pêxînê wê kî qirşika divînê Bûkê me çû civata xetwa heşxesûhê nînê Me bûkanîm lez û bez sivka malê dîsa ez Me bûkanîm lez û bez sivka malê dîsa ez Qaşo sê bûkê min ê qaşo sê bûkê min ê Va bûnê şû derd û merez. Bavê Sêlîn, dema berê de dawet gelekî boş bûn, gelekî xweş bûn. Çi hestê te bûn ku daweta te nebû? Yanî çê bû û çê nebû? Xwedê dawet yanî heta niha jî karî bijî dilê me her doka de. Te zanî çawa yanî mesela niha em bînin pîşa par pêrar dawet piçkî par dawet piçkî çîbîn. Yanî me digot çima me nehêlişe îsal mesela bila daweta me jî nêva daweta de ba. Yanî her dimînê dilê min ho de yanî mo dawet nekiriye yan mo îhtîfalek ji xwe çê nekiriye. Ne xweş e yanî mirovê min hone hevalê min hone yanî gelkî xweş e no dawetek hebe hefleka li mezin hebe mo xwe re çêkê. Te teswîrê tişina de dibînê keyfa min ho tê yanî. Ey te çi ferqê dibînî navbera dawetê berê de û dawetê niha? Xwedê dawetê berê yanî heta neka wê hebûye û te dît zilamê mezin mesen serê govendê digirtin û direqisîn û ew niha te çi dawetê çar zilamê mezin nema tên daweta yanî ferq gelek heye dawetê berê gelkî xweştir mîşê niha yê niha kesik nemaye yanî yê diçê jî za xor diçin mesen zarokê kiçik diçin yanî 15 salî 17 salî ê ferqa dawetê gelek heye neka niha tama daweta nemaye yanî. Wekî herê gazîna Wekî herê gazîna dagira ava misîna Wekî herê gazîna dagira ava misîna Tenê avê valayî lawan fetusî ji tîna Wekî rajê livîna dil min pepûkê hesîna Pepûkê heta lê dila ketê hesîna. Diya Sêlîn, çi hestê te bûn daweta te nebû? Wela wilayê piştî qelenê xwe dan got ino piştî mehek di wê daweta we bi. Em gelkî mebsût bûn vê tiştê hanê. Ez çûm Qamişlo min got sêxiradê xwe ji Qamişlo bikirim. Ra min hişt cewacî were Qamişlo ji ber ev li hezatê hanê hemî di heyata me ro dibînin zikrak gelkî xweş. Me xiradê xwe kirî bû kêf û xweşî û em gelkî mebsût bîn. Dûra kê bû wextê roja dawetê. Gote eno va di sê roj dawetê manê ji ber kertê xwe bezînin. Ez li Qamişlo bûm ez bendê eno were wê de bi kertê xwe jî li Qamişlo bigerin ji ber em hevdû jêr derkevin. Piştî kertê xwe gerandin û hat hat wê de hat cem me telefon jêr lê xistin got wele eno mewîdê dawetê ecilî. Taban rastî em gelkî aciz bûn ino dawet ecilî. Ino min digot ino wextê ne meriv bi ino ji ber çûnê dame di daweta me biecilîn û wextê dema ino tişt derbeke tên ecilandin tama wê ne wek ewel derbe wextê mero dawetê çêke. Ê rabî em mecbûr bûn got enu me dawetê esikêtî çêkin min qebûl nekire. Min got enu ez dixwazim daweta me yanî hilmê ey keçikê enu roja daweta wê hebû fistanê spî li xwe bike û hemî tiştî. Rabî got wele lazim e em dawetê sikêtî çêkin min qebûl nekire weşî. Ê dûra ke ew da nexweş bû nexweş bî ê ez mecbûr bîm enu ez biwafiqînim enu ez daweta xwe esikêtî çêkim. Ê rabî me qebûl kir bû roja dawetê sibeha roja dawetê ez rabîm enu ez pêş teğilîm min got ka tu cahizî ka tu şiûrê te enu tu mebsût î tu ne mebsût î enu ev roja hanê got wele ez gelkî mebsût im enu ez yeqîn nakim enu kengî ez bigêm Qamişlo teban ez li Qamişlo bûm cem mala apê xwe bî. Sibeha dawetê ez rabîm ez çûm cem kuafêran ku heciz kirbî min li wê de xwe zabitande û teban fistanê kilîlê jî li xwe kirbî ez bende eman bende wî piçikekî exir ez enu em gelkî tirsiyan enu ew da nexweş bî ez bende mam heta hatin hat mala apê min min ji mala apê min derxist ji Qamişlo û piştre ez hatim Dêrkê. Hecî qurbana yarê wê digo na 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 Hecî mehtacê yarê wê digo na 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 Yar were wê sax bike wê digo sax nakim Jê te yar nabe hecî Rast bûne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Pir eybe ji te re ez jî wek keça te me. Rast bûne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Pir eybe ji te re ez jî wek keça te me. Diya Sêlîn, bavê Sêlîn ji Dêrikê ye û tu ji Hesekê yî. Te ti pirsgirêk ji vê tiştê te nedîtin ji ber ku hûn herkî ji bajarekî ne? Erê wela ew jî yanî gelek ne muwafiq bû min û ez di dûr herim û bajêrê Dêrikê gelkî dûr bî ji me û ta nişî edat û teqalîdê me ebeden ne wek hevdû bûn yanî heta ez ewidîm ez hatim ez ewidîm ser edatê wa gelkî min zehmet bî bes elhemdulillah niha min ewidî li ser hevdû û yanî vê de jî gelkî xweş e wek Hesekê û ehlê vê de jî bûne hemî wek ehlê min in. Yanî meşakil hebîn û ez werim vê de. Eno ez dûr kevim. Nikarim eno dûrê ehlê Hesekê herim yanî ehlê xwe û ca xwe nikarî dûrê we bes ji ber xatirê hezkirina xwe satim vê te. Xwedê hecîkirina we şev re zêde. Qurbana şavê te me wê digo na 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 Xulamê eşqa te me wê digo na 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 Ê heciyê heca te me ez jî wek keça te me Jê te yar nabe hecî Rast û ne rast xwe berde hecî Emrê te Nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Pir eybe ji te re ez jî wek keça te me. Rast bûne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Pir eybe ji te re ez jî wek keça te me. Bavê Sêlîn, du diya Sêlîn bi hezkirinê gihan hevdu. Pêrey dido bigihin hevdu bi rêya hezkirinê yan jî bi zewaca teqlîdî. Hejêkirina me her zewaca teqlîdî xweştir e û çêtir e. Yanî mo digê hevdu mo dizanin û yanî weke hilmek bî û heqîqî nebeqa miho de. Û ya ya teqlîdî jî divê tefahum hebe yanî divê mo taze ji hevdu fêm kê heta miho bikarê bizewicî hevdu. Mo yanî ne hevdu re ştexî ne hevdu dîtî mo hevdu bînî jî nazab tê yanî. Mesela belkî belkî exlaqê miho teng e ya zilam. Ê pîrek divê ji mo bizanê ew zilam çawa ye heta qîma xwe pê bînê. Yan belkî pîrek Tiştnê wê hene zilam mesan bizanê keçik yanî. Ferqa wê heye yanî mo hevdu nas bike û hejêkirin hebe bi reya min de çêtir e ji zewaca welê teqlîdî û ciya moş more bînî an mo bixwe yanî feceten bînî ne azab tên. Meşya govendê nazikê rindê Meşya govendê delalê rindê Kirasê şiqa şiqal bejnê tê Kirasê şiqa şiqal bejnê tê. Rosê vê sêve ez aşiqê wê me Rosê vê sêvê sêve ez aşiqê wê me Gir li jiyanê ez aşiqê wê me Gir li jiyanê ez aşiqê wê me. Taban ez ya hişkirinê re bûm. Ebeden kêfa min ji zewaca teqlîdî re nedihat û daymen min dixwest ino ez hez bikim û ez halatê hezkirinê di xweşbûna wê û nexweşbûna wê di hemî tiştê wê dibieyişim. Ino kêfa min ji hala ino yek ez bizewicê mê ez wî nas bikim bê çilo ye exlaqê wî çilo ye tefahum neqeba me di her du ka de çêbibe. Yanî taban hezkirin xweştir ji ya teqlîdî. Diya Sîlîn, Her keçek di malbata xwe de xewneke wê heyî. Piştî digihayî bavê Sîlîn xewna te giha serî. Teb'an her keçke difikir ino meselen ev şexsê jê hez bikim bera wilo bê û bera wilo bê ino sîfata dihedidîne. Bes êm kêfa min sîfatî gişêr dihat û kêfa min jêr dihat yanî mesawiê wê û hesenatê gelkî kêfa min teb'an ez gelkî mebsût bûm ino ez giyamê. Yanî texeyur hinekî heye bes ez ebeden nesedimîm ino ez giyamê û hezkirina me hîn wek xwe ye yanî tiştek tê dinexeyirîye. Em spasiya we dikin ku we derfet dayî me em derbasî mala we bin pîvîne jiyana we bi keyf û xweşî berdewam bê. Serçava hatîn û ehla û sehla. Serçava hatin û sax Rebî û inşallah eno qiseta me we eciban dibe. Em jî bi hêvî ne me bîranînê we yê xweş anîbin bîra we û hûn tim bi kêf û xweşiyê de bijîn. Belê guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîn Gustîlê ta çîrokeke dî û xelekeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê lê key lê giran giran Kenka voka lav çadiran Skeynê nadim bav û bira Ji bav û bira şêrîntira Keynê keynê mala min Te agir berda nava min Ar derdê dilên bû vegire.